Piştî bi dawîhatina lûtkeya Sûçî di navbera Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn û hevşanên wî Serokê Tirkiyê û Îranê di kongreyekê rojnamevaniyê hevbeş de Pûtîn ragihand ku divê mafê Kurdan li Sûriyê werine berçavgirtin û girîngî werê dan bi mafê Kurdan li Kurdistana Sûriyê. Pûtîn serbar kir ku her yek ji welatê Tirkiye û Rûsye û Îranê roleke girîng di çareseriya Sûriyê de dileyzin, serbarî ku imzekirina destûrê Sûriyê di demeke nêzîk de wê. Pûtîn serbar kir ku her yek ji welatê Tirkiye û Rûsye û Îranê roleke girîng di çareseriya Sûriyê de dileyzin, serbarî ku imzekirina destûrê Sûriyê demê wê nêzîk bûye. Serokê Rûsyê di heman demê de eşkere kir ku ew bi hêvî ne ku agirbest li Sûriyê nekeve di berjewendiya gurbûn û bihêzbûna grûpên terorist de, serbarî ku rola hevpeymana jinavbirina terorê li Sûriyê kêm neke. Vladimir Putin li ser rewşa Idlibê jî got ku ti operasyonên leşkerî li Idlibê nayêne encamdan. Ji aliyê xwe ve jî Serokê Îranê Hesen Ruhanî ragihand ku Kurd li Sûriyê beşek in ji Sûriyê. Di hevdemê tekezkirinê de li ser yekbûna xaka Sûriyê li jêr serweriya rijêma Esed. Ruhanî piştevaniya helwesta Tirkiyê jî kir ku ewlehiya Tirkiyê di metirsiyê de û Îran wê girîngiyê bide ewlehiya Tirkiyê. Serokê Îranê xwesteka welatê xwe de diyar kirin ku pêwîst e terorist li Idlibê nemînin û li ser vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê, Rûhanî ragihand ku Amerîka tu hêzan ji Sûriyê venakişênê. Ji alî xwe ve jî Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku Tirkiye û Rûsya û Îran gavne baş di çarçoveya çareseriya siyasî de li Sûriyê avêtine, serbarê ku ew naxwazin karesateke mirovî careke din li Sûriyê rû bide.